Rêzepirtûkên ku ji bo perwerdeya zarokan ji aliyê Keremo ve hatiye nivîsandin, bi navê Çîrokên Gulê derketin. Set bi tevahî ji 20 pirtûk, kartpostalek ku wêneyê 28 navdarên Kurd li serê ye û qutiya xwe ya taybet pêk tê. Pirtûk bi du zaravayên Kurdî, bi Kurmancî û Zazakî, ango Kirtmanckî hatine amadekirin. Ji kaxizên kûşe, bi kalîteya bilind û xwêzê wêneyên reng bi reng in. Ji bo ku zarokên we bi hêsanî fêrî Kurdî bibin, Kurdiya xwe ji bîr nekin an jî Kurdiya xwe bi pêş bixin, divê hûn van pirtûkan bikirin, ji wan re bixwînin û bi wan bidin xwendin. Bila ev zimanê şîrîn, Kurdiya bedew, zimanê me yê dayikê nemre, li zimanê xwe xwedî derkeve.